Niha jî dewan dilê eşk bo anî çêkirine. Vana ji çayê wan e. Bax. Min got pêşî min got ê ji gelek pêşî ji gelek dara kulîka çêdibê. Ew ê lewanto ye. Ê lewanto ye. Gelek baxxwarinê xwezayî, navê xwezayî ji gelek tiştî çêkiriye. Ev jî beşa şerabê wê ye. Ji gelek beşa şerab hatiye çêkirin. Ev jî baxçeyê Lewanto ye. Ana çiçekê xwe vekiriye. Hatî merhela ber bi çinînê. Diçinin yanî teze teze di tazana de dikelîne zeyta wê, ava wê cuda cuda derdixe dike gelek tişt. Hinguvê wê jî bi taybet pir xweş e. Sîstema vê biçûk ev a mînyatûr. Ji wir derdixe cihê dikelîne li jêr dikele. Wenî derdixe jor ya ji jor dibe re tê tam ya wisa. Vir jî tişkî din heye sê muzew. Ev jî muzew. Dîrokek pir baş e çêkirina bêhnê. Lewanto, parfum, gelek tişt çêkirina wan çawa çêdibê gişt vir de. Navê wan ê latînî û bi îngilîzî nivîsandiye. Bajarê bi îngilîzî nivîsand û navê wan ê latînî. Çêkirina parfumê bigire tiştê serbînê vexwarinê giş heye. Ev jî ji vir dixuya dibe. Lewanto û gelek çîçekê din, beşê din çawa iş dibe, çawa çêdikinê. Sîstema wê giş bi rastî jî raxistî ber çava. Merekan gelek tiştê fêr bû. Erê ev jî ji bo gerandina geroka turîsta yanî nav bajêr de. Vir destpêka me re ber bi kilîseyê dihare. Me dikeve asansörê jêr. Di vir re me re dikeve derî. Asansör dûr me re tê jor. Wanî dihare. Ev jî restorant e hevalno. Tevî ji bo xwarinê bi rastî ji cekî pir biha ye. Ji wan bêjin. Piranî ê turîstê gerokê dewlemend tên wir. Li jêr bajêr cihê gelekî erzantir pir xweş jî çêdike heye. Hello. Ketina wê vî alî derî. Du. 4500 pirtûk aîdî vir heye bi şîrkirine. Vira tevaya wê 4500 pirtûkê kevn heye bi gelek zimana û li ser ol û li ser hemû cîhanê hatiye nivîsandin. Ich gebe das zurück. Okay, köszönöm szépen. Ebenfalls, danke. Ser geometrî erdnîgariyê gelek tiştê zanistê ol perwerdeyê pir pir mezin li vir hatiye dawam. Ku fikirê 4500 pirtûkê kevn ana heye. Dema Osmanlî êrişî vir kirine gelek pirtûk ji aliyê barbarên Osmaniyên hatine şewitandin. Ev pirtûk gelek jî ew çax ji aliyê papazê vir veşartinin. Îro careke kom kirin. Min bihîstiye pirtûkek çend pirtûk ya jî pirtûkek ser Kurdan jî hatiye nivîsandin. Mîsyonerê wê çaxê çûye Rojhilata Navîn nivîsandiye bi kîja zimanî ye ka nizan latînî, almanî ya jî macarî gelek ziman heye. Ez hêvî dikim yê bi dîrokê eleqedar be carkê bi vana re hevdîtinekê çêkê ji bo ev pirtûkê kurdî. Heval cara dudayê ez tê feqîr dikim. Carekî îzna vê neda vê carê da deverê din qeyd kiribû. Ew jî pirsgirêk di makînê derketibû jê çûbû. Ji bo min cara duda min hat qeyd kir ev pir baş bû. Ji ber ku îzin da ji bo pirtûkxaneyê jî me re kanî peyda çêkê. Ji ber aliyê din jî dawet heye. Ew defa jî hatî girtin ana ew jî ma. Ew jî ez hêvî dikim carek din. Gelek tiştê ser zanistiyê pirtûk ev jî ji bo nerîna stêrka ye, stêrke re ye. Hêvî tiştekî pir xweşik e. Bi xwe ev çi ye nizanim wek makîna dişibe wek makîna dirûnê. Nizanim bi xwe çi ye ev ez jî nizanim. Nêzîkî 1000 sal e hatiye avakirin ev dever. Hêrişta jor, ez neçûme jor pirtûkxane jor jê di mereka nivîn tune ye. Gelek pirtûkê din jî di cakî diveşirtiye, di binê ve diveşirtiye ya jî ji bo ziyaretê girtiye. Vir jî ketina dikanê ye. Dikan jî galeriyakê ye. Dikan jî gelek tiştî li vir tê çêkirin. Ev jî galeriya xweş e. Ana jî pêşiyê me ne. Ev jî. Ja, was bitte.